Bînerên Şarpirês ev demê hewa baş bîtin. Pelkefta sersala nû Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li parêzgeha Duhokê çendîn bizav û çalakî hene û dîsa ve bazarekê taybet yê şevane niha hatiye dan heta ku bibîte şeva serê salê û ahengeka geleka mezin ya cemawerî li nav Parkê Newroz di nava bazarê Duhokê de bihête sazkirin. Em bizanîn ev cûre çalakiye çi ne? Peyvdarê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî Mamosta Hesen Fetah dê digel min de bîtin. Belê mamosta ev demê te baş bîtin eger bi şêy bi me diyar bikey hewe çi amadekarî kirîne bo sersala nû? Belê gay nijyar bi xêr bihên wek te kerem kirî ku ew bernamê hatiye darêtin pelkefta hatina salanî her ji duhî li demjimêr 5 dest pê kiriye û bo demê heftiyekê dê berdewam bîtin. Bazarek hatiye vekirin ku rojane pêşwaziya xelkî û geştyar û mêhvanan diketin. Di nav vî bazarî jî de çend çalakiyên hunerî hene ku bijîn konsêrtên stranan e, stranên kûçik û dîwanan e, karên destî ne, wênekêş amade ye ku wêneyên xelkî bikêşîtin. Yanî ev bi zavetê di berdewam bin heta 31 heyvê ku li wê şevê şeva 31 12 li ser 1 1 2024 dê demjimêr neh ahenga fermî dest pê ketin. Ji bo vê jî sê hunermendê di navdar Mihemed Taha Kireyî û Heldan Mihemed Elî û Ajvan Fereş gel grûpê muzîkê dê ahengeka bi rewş gêrin. Her wesa jî di nav ahengê de dê çendîn diyarî û surprizê dî jî hebin. Belê mamosta ev ahenge dê ya beramber bît yan dê ya bê beramber bît çunke ahengeka cemawerî ye. Bêguman ahengeka cemawerî ye û ya vekirî ye û bê beramber jî. Her mêvanekî wê şevê li Duhokê bît, her geştyar û grûpekî geştyarî li Duhokê bît tişên bihêne ahengê. Xelkê Duhokê jî şêt, xelkê deverên Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê wekû qeza û nahye ew jî şên gel me de beşdar bibin, xêzan şên beşdar bibin û em lêrê jî dixwazîn ku her kesekê beşdar bîtin pêgirî wan prensîpê ahengê bîtin ji bo yekê ku çi rîdanên nexwastî rî neden, çi bêjîn haletên bêzarkirinê di nava ahengê de rî neden. Spasî jî ve ev sal e jî ku piştevaniya Doktor Elî Teter parêzgarê Duhokê ev bername dihête birêvebirin. Ji layê me wekû Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî digel Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzarê, digel Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê û Sendîka Hunermendên Kurdistanê Liqa Duhokê û saziyên dî ji mesela ji Êmnahiyê, ji polîsa, ji asayîşê, ji hatin û çûnê, ji Rêveberiya Giştî ya Karebê hemî pêk ve hevkar in karekê baş bihête kirin. Belê. Hebûna van cûre bizav û çalakiyan çenda giring e bo serê salê ku bo kertê geşt û guzarî pêstir bikevîtin û xelkek li şîna li bêre qesta dervey welatî biketin li dervey welatî qesta bêre bikin. Ev e kakilka babetî ye yanî ev e eva te kerem kirî armanca serekî ye ku çilayekî ve em keltûr û şaristaniyeta xwe nîşa xelkê derve bideyn hem jî Bêjîn handanek çêbibîtin ku geştyar zêdetir bihêne nava Herêma Kurdistanê. Tu zanî her geştyarekî bihêtin bêjîn dahatekî ji bo Herêma Kurdistanê dê întet nava herêmê de. Ev jî dê xizmeta jêrxana aborî ket. Û bi rastî jî Duhokê û Herêma Kurdistanê bi giştî jî têra hindê cihên heyn, têra hindê ciwaniya hey, têra hindê aramiya hey ku bala geştyara rakêşîtin û bi taybetî jî geştyariya her çar werza jî ya havînê, ya payîzê, ya zivistanê, ya biharê li Herêma Kurdistanê heye. Lewma armanca van renge bizava ew e ku zêdetir bala geştyaran bihête rakêşan. Zor spas. Belê, wekû mêvanê me jî amaje pê kirî ku ev hemî bizav û çalakiya hatine amadekirin ji bo hindê ku şeva serê salê jî ahengeka mezin a cemawerî li senterê bajarê Duhokê birêve biçîtin.